د اپراسیونeka lezgîn leşkerê Tirkiye û şervanên opozisyona Sûrî çekdarên terorîstên Daişê ji bajarê Cerablis derkirin. Tirkiye duî hejmara hêzên xwe li Bakurê Sûriya zêde kir û derfeta heftiyekê da şervanên Kurd Rojavaya Cemê Firat bicih dihêlin. Lê şer û hevçûn di navbera hêzên Kurdan ew ên Amerîka piştevaniya wan dikir û çekdarên opozisyonê ew ên Tirkiye piştevaniya wan dikir û derfeta rêbirêbûneka xurtir di navbera her du hevalbendên Amerîka dijî Daişê heye û li dawiyê şerê dijî Daişê ku armanca sereke ya Amerîkaya wê lawaz bit. Şareza bawer dikin armanca Tirkiye hêşdarûn û aşkiraniye derbarê şerê Daişê lê dixwazitin bandora Kurdan kêm bikin. It's very hard to know where gelekî zehmet e ku bizanin dê Tirkiye vê hevrekiye bi kîjan alî ve bibe. Gelo dixwaze Daeş jina bibe û bandora Kurdan kêm bike? Eger ev armanca Tirkiye be, ew ê bêtir operasyonan pêk bîne. Lê xuya nake ku Tirkiye dê êrişên berfireh li dijî Daişê bike. Tirkiye hêrişan dijî çekdarên Daişê pêk dînet. Lê her wisa Tirkiye hêrişan dijî Partiya Karkerên Kurdistanê PKK bû demê dehan salan pêk dînet û PKK xetabar kir bi pêkînana hêrişa duhî pêşembe ewa 8 polîs têda hatîne kuştin û heftê polîsên dî birîndar bûn. Herçende çi aliyeke berpisyaretiya xwe li ser hêrişê diyar nekiriye lê wa pê diçit nîşane li ser tundbûna şerî piştî derbazbûna hêzên Tirkiye bû nav xaka Sûriye. Amerîka heta niha temaşayê PKK û YPG bi heman çavê Tirkiye nakir. Hêzên Kurdan pêşveçûnên mezin dijî çekdarên Daişê dikin û ev pêşveçûne tirs li Tirkiye peyda kiriye. Li dema Amerîka dixwazit hemû hevalbendên xwe li yek berûka şerî kom bikit dijî çekdarên Daişê. Me peywendiyê nêzik digel hevalbendên xwe yên şerê dijî Daeş hene. Ciwana Tirkiye û dostên me yên dî jî. Ev operasyonel dijî Daişa. Rojeke xirab bû ji Daeş re li Cerablis. Sengiyama û hevalbendên me yên dî dijî Daeş wê berdewam be. Derbazbûna leşkerê Tirkiye bû nav xaka Sûriye hevdem bû digel seredana cêgirê Serokê Amerîka Joe Biden bû Tirkiye. Ew ê bi zaravekî tund daxwaz ji hêzên Kurda kirî Rojavaya Cemê Firat bicih bihêlin. Derbazbûna Tirkiye tevlîbûna wê di şerê dijî Daişê xurtir kir. Lê şareza bawer dikin xurtbûna şerê Tirkiye dijî Daişê wê lawaz bit li demê Kurd ji Rojavaya Cemê Firat vekêşin. Xalid Fettah, Dengê Amerîka.